Ji bo bîranîna bîreweriyên Adar û Newrozê, Rêveberiya Ragihandin û Çap û Belavkirinê li Duhokê, bi hevkarî digel Carrefour, pêşangeheka pertûkên zarokan vekir. Biryar e wekû destpêk bo heyama sê rojan berdewam bît. Rêveberê Ragihandin û Çap û Belavkirinê li Duhokê ragihand, bizaveka xurt dihête kirin, pertûk bi şêwekê berçav di nava civakê de bihête berbelavkirin, wekû pêdiviyeka rojane berdewam ji layê hemû texûçûnên civakî ve bihête xwendin. Em ev ya taybetmendiyek bidîne zaroka, hem wek kitêb jî taybetmendiyek, wek cih jî taybetmendiyek. Me jî dît em cihekê bazirganiyê giştî jî bigirîn vê carê, ne cihekê fermî bitin, cihekê ku xelk gelek qest bikitê. Me dît jî baştirîn cih vê gavê kar xwe re xelkê gelek sehet kitê bi rastî. Me jî fer dît em li vê rê vekîn da gelekan girê ne bi tenê bit zadê leşî bit zadê fikirê jî wergiritin û ev taybetmendiye ji zaroka dest pê bikîn û me hizira hey wêvetir bo kitêbê mezin a jî ihtimal em vekîn eger ev ê sergirt û serkeftin dest xwe veyîna. Nêzîkî çend nav û nîşana we danayîne, çi corên babetan e, çi ziman tê de hene? Ev pertokê beşdar yê rêveberiya me ne. Rêveberiya me nêzîkî 30 pertokekan in û me ji pertokxana jî înayîne û dezgehê diyê çap û weşanê Spîrêze, Nalbende, her du govarê Sivore û Zengobengên digel pertokxanê dijîk 250 heta 300 nav û nîşana yê pertokê zaroka beşdar in tê de û her sê zimana bara pitir bi zimanê kurdî ne û rêjeka baş jî bi zimanê erebî û îngilîzî jî di nav de hene bi rastî. Zarokatî cîhaneka cuda ye, qonaxên destpêkê ne bo binyatdana kesatiya mirovî. Ger binyatekê tendurist bît, renge civakekê pêgehiştî û saxlem bihête avakirin. Gelek pertûkên gelek ciwan lê heyne û bi mifane ku bi xwendinê bixînin. Ez pêdivî ez bijime her zarokekî ku pertûkê bixînim ya bi mifa ye û ez gelek heş pertûkên îngilîzî dikim ku ez bixînim. Belê. Te seh kir di nava de pertûkên îngilîzî hebûn? Belê hebûn. Baş bûn? E. Çi babet hebûn? Wekî hindek ji wan a Wimpy bûn, hindek ji wan Dairy bûn yanî gelek tişt lê hebûn. Xwedê hema hemî tiştê baş e û ez gelek hez kitêba jî dikem û xwendina wan jî dikem. Mifa ye bo her kesekî û ez hîvîdar im her kesekî bîn bêtin seredana vê rê biketin bo kirîna kitêba pertûka ji ber ya mifa ye bo zaroka. Te gotî mifa ye. Tu şê me mifayê tê bêjî ka mifayê di pertûkê çi ne? Mifayê wê ew e mirov fêr bîte zimanê îngilîzî, kurdî, kitêbê hemî zimanê li vê rê heyîn îngilîzî ye, kurdî ye, erebî ye. Dê fêr bine hemî zimanan li vê. Bara pitir diyar e tu pertûkê zimanê dixînî a ne? Belê. Yê çi ziman tu hez dikî? Ez pitir hez îngilîziyê dikim. Tu fêr bûye? Belê. Tu pertûka dixwînî? Belê. Tu çi curê pertûka dixwînî pitir? Kurdî, îngilîzî, erebî û rûsî. Te bi xwe pertûkê jî dîtiye? Belê. Yan. Kîj pertûkê xwe kirî? Çîçikeko, çîçelûka biçîk. Qutabxaneyê me taybet yê dibîne yanî yê ehlî yê taybet ku nûke jî bara bitir medrese sîstemê bûye îngilîzî yanî zarokê me fêr dê fêrî keltûrê xwe bîtin xas yanî ev cure kitêbe yê zimaneke resen têne çapkirin. Zarokê me nûke pitirî pêdivî xwendinê kitêbê yanî em wekî sîstemekê çi dibêjin wekî her yekê ji mal pertûkek hebîtin zarok bizanîtin ne bes iPad e mobayl û ev tişte ye yanî bizanît ev tişte berçav wergit. Gelek dayik û bav cil û bergên can dikene ber zarokê xwe, pêlavê di law bo dikirin, pareyekê mezin serf dikin, her xwarineka vê didenê. Tu nabînî gere cara dema ku hizir neken xwarina mêşkî bidene zarokê xwe mezintirî kêmas ye. Pêdiviya tu ewlî zarokê xwe ava bike ye ku Ewropî dibêjin yanî biçîkê xwe fêrî xweşiya pareyî neke. Fêrî xweşiya wî tiştî bike ew ê dest wî ve têtin. Ew bizanî tama xweşiya jiyanê ne bes pare ye. Yanî heke tu nûke sehke aîleka kitêb lê hebît xwendinê yanî bixînîtin mustemir zarokê wê jî dê çav de tê Eksî xêzaneka dî. Eve jî bû dey baba gelek yanî sifrê. Demê zarok fêlî axaftinê dibîtin, vêtin hizra dayik û babo dibîtin ku ev zaroke ne hema her axaftineka hebîtin werbigrît û li kolanê bi elimî te axaftinê. Hindek peyva wergirîtin sibehî li her cihekê hebîtin wextê ew diaxivîtin zanin ku evî evî ev peyve ji mazdarekî wergirtîn, ji cihekî wergirtîn, cihê çavlêkirinê ye, cihê telîmê ye. Vê car heger sehkêne pertûkê, pertûk nêzîktirîn rêk e û cantirîn destkeft e ku deybo bo peyda bikin du ev zaroke bi van peyva bi elimî tê. Heger em bêjin em behsê pertûka elektronî bikin gelek bêjin nûke pertûka elektronî ya hey ne hewcê pertûka dî ye. Bilekis ev pertûka dî bêyî kehre be. Yanî çi mihtacê şehnoma şehnayî ne û her cihekî hebîtin mirov çê destxwe vebînit yanî bêtirtmînîtin mirov çêtin hemî erdo bi xwe peyda ketin yanî min pertûk kirî ez çê mî wext her cihekî hebî dema zarokê xwe yan ez bo bixînim yan ew bi xwe bixînît. Tesîrê li çavan naketin. Ev iPad û ev mobayîla pertûka elektronî heke tê de bît şîna biçîk bi pertûkê veke dibixînît dê lebekê veke dixînîtin. Bes pertûk bîtin pertûkê babeteke lê bi xwe bes ew ê xînîtin û ev ev nav nav wî cildî de.